Daxuyanî ji bo raya giştî. Ji destpêka aloziya Sûriyê û heyanî niha em rêxistina Kongra Star Herêma Efrînê di îstratîjiya riya xeta siyemîn de parastin û yekîtiya xaka Sûriyê de berdewam in û maf ji xwe re dibînin parastina rewa ji bo projeya me ya stratîjî li hemberî polîtîkeyên Osmaniyên dagirker di kesayeta Erdogan û partiya akp ya faşîst de. A ku nûnertiya Îslama radîkal dikin û piştgiriyê didin hemû grûpên çete yên terorîst di dagirkirina herêmên bi ewle de. Armanc jî şikandina vîna projeya Rêvebiriya Xweser û biratiya gelan e. Ev projeya ku rêya çareseriyê ya herî rast ne tenê di aloziya Sûriyê de lê belê di çareseriya Rojhilata Navîn de bi xwe re tîne. Kiryarên dewletên ku piştgiriyê didin dewleta Tirkiyê li Efrîn û Teybat li gundên gelê me yên Êzîdî ji qîrkirin û pişaftina nijadperestî û olperestî li ber çavan e. Ev kiryarên hov zemînekî nuh di avakirina wargehan û mizgeftan, ezberkirina Qurana pîroz, ferzkirina paçeyên reş li ser jinên Kurdên Êzîdî û bicihkirina kesên biyanî Teybat li gundê Şadirê yê girêdayî navçeya Şêrawa diyar e. Ev jî tê weteya berdewamkirina fermana 73'yan a qîrkirin û pişaftina gel û herêmên Kurdan de. Bi navê jinên herêma Efrînê yên ku bi darê zorê koçberî Şehbayê bûne, em van kiryarên bê mirovî û bê exlaqî yên ku li ser herêma me û di hemberî bêdengiya dewletên navnetewî û rêxistinên mafên mirovan şermezar dikin û guhertina demografî li Efrînê tu carî napejirînin. Ji bo vê jî em soza xwe dubare dikin, berxwedan, kar û xebat li ser şopa heqîqeta şehîdên Tevgera Azadiyê û em bibin xelekeke ji agir li dor rêxistina xwe heyanî rêzgarkirina herêmên dagirkirî û Teybat Efrîn û avakirina sîstema biratiya gelan di jiyaneke hevbeş û birûmet de. Na ji qêrkirin û pişaftinê re, na ji guhertina demografiyê li Efrîn re. Bijî jina azad, bijî Serok Apo, şehîd namirin. Suzan Mistefa berdevka Komîteya Dûmasiyê Kongra Star. Îro bi navê Kongra Star em daxuyaniyek ji bo herêmê Efrînê, kantonê Efrînê em didin. Zaten dadgeriyê Tirkiyê êrîşê xwe bi hovane li ser gelê me Efrînê li hember Efrînê berxwedaniye dike. Ji bo mustewtanata digrê bi navê Cemîya Eyadî Beyda ev jî sebeba yekemî tegrî demografî ser herêmê Efrînê dike. Em vê tiştî em hir û wek tevgerê jin hemî em şermezar dikin. Em dijî mustewtanî digrê Erdogan bi hin dewletên destayî didin wan dixwazin tegrî demografî Cizrî di kokê de were qeyrandin û vaqasa aîle ji Ghouta û ji Idlibê der dişînê Efrînê ev sebeba yekemî bêdengiya dewletên derve vê hus vê hus vê deng li hember Erdogan ti bersîv nadin. Em jî em ê çalakî xwe zêde bikin bi hin daxuyanî bê bi hin çalakî bê bi hin bertala zindî bê bi hem hemî rengê çalakî xwe em ê derxînin meydanê ji bo em hember vê teğyîrê demografî biskinin. Heta em zarokên xwe jî perwerde dikin îro heta dawiyê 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 ciyanê em dibin. Efrîn ê me ye, Efrîn ê Kurda ye, bimrê ê xanet, bimrê Erdogan, bimrê dadgerî.